Avabûyîna YPJ di şertên elbet wê demê yên herêmê bi xwe hebûn yek jî wek netew jî meriv dikare bigire dest dîsa heman demê wek jin yani ji çend mila ve dibe. Rewşa Sûriyê û ya herêmê wî demî ku gelek cihan raperînên gelan li hember pergalên ku heyî çimkî berî wê Kurd bi rengekî di nav avabûyîna vê cumhuriyetê de cihê xwe girtine berxwedaniya ku hatibû çêkirin ji bo avabûyîna welat de cihê xwe girtibûn. Ema bi Partiya Baas re her ku çû zilm û zordarî hîn bêtir li ser herêmê me, li ser gelên me polîtîka ya înkarkirinê ya ji nedîvî ve dîtin, tune hesabkirin, nasnameyê wî, zimanê wî, çanda wî bi hemû milan de redkirin. Ev milekî xwe yê ku ji demdirêj de ev siyaseta ku hatibû meşandin ê taybet demê ku ev raperîn serhildan di wan welatên Ereba de rabû û di herêmê de jî elbette bandorê xwe kir, Sûriye jî elbet di navenda vê de ye, ji vê ne qut bû. Li vir jî gelên Sûriyê jî û taybet jî wekî gelê Kurd ji bo hebûna xwe parastin. Ji ber ku demekî wisa bû yani dibe ku tu tune tune bibe carekê yan jî tune were hesab. Dîsa heman polîtîka dewam bike yan jî tê hebûna xwe mayînde bike yan jî tê hebûna xwe biparêze. Ez weke keçeke ciwan min tevlîbûna xwe ji nav ref YPG'ê re day çêkirin ji bo ku ez karibim parastina gelê xwe û parastina axa xwe bikim. Ji ber ku parastina gelê min ji bo min gelekî girîng e. Weke jin jî ji pirsgirêka netewî hîn daha kûrtir jin ku yan bi hezarên salan her ku pêdiviya wê bi zilam heye bi ti biçim bi ti rengî îrada jinê nayê nasîn, hebûna wê tune ye. Tenê ji bo ku xizmeta yê din bike, tenê ji bo xizmeta mêr bike. Wekî temamkirin rolekî ku hatibû danîn din ji bo jinê vabûn. Elbet li hemberî vêna berxwedaniyên jinan gelek hatibûn çêkirin di dîrokê de heta roja me îro û taybet jî di civaka Kurd de gelek jinên Kurd yê ku li hember vê pergalê sekinîn, li hember vê hişmendiyê berxwedaniyekî mezin û di hemû pêvajoyên girîng yên tekoşînê yê vî gelî de jina Kurd jî her tim cihê xwe di nav de girtibûn. Dibe ku ne bi rengekî pir berfireh be, ne pir bi rêxistinî bûn lê di hemû dîroka xwe de demê ku em lê dimêzînin ev Sekin û helwesta jina Kurd jî ya ku ji çanda xwedawenda de bingehê xwe digirt, dîsa xwe dida diyarkirin. Bi fikrê azadiyê ku Rêber Apo dabû jinê xwe rêxistin kirin, ji bo xwe tekoşîn kirin, li ser vê bîrdoziya azadiya jinê tekoşînekî ku dihate meşandin belkî zêdetir di Bakurê Kurdistan de ama li ser hemû parçeyên Kurdistanê yên din jî bandorê xwe dikir. Li ser vir wekî Rojavayê Kurdistan jî elbette bandora wê na hebû. Çimkî li kêleka me tekoşînek ku tê meşandin û gelek gelê Kurd li hemû deveran beşdarbûna wan ji nav vê tekoşînê re tê çêkirin. Û di wir de astekî yê ku jin girtibû bi dest girtibû hebû. Di nava şer di Cihê xwe girtin û bi xwe bawer bûyîn gihaştina wê astê ku bi xwe dikare şer bike. Xwe yanî em dikarin bêjin pêvajoya xwe îspatkirinê esas derbas kiribû. Tekoşîna ku bi bêrîtanan re, bi zîlanan re ya ku hatibû meşandin û destkeftê ku hatibûn destxistin, armancê ku derketibûn ortê yanî. Rêxistinbûyîn û hêza ku derketibû ortê de ji bo me jî ev bandorekî da avakirin ku yê milekî de xeterî li ser jiyana te heye, li ser hebûna te heye, tu gerekî xwe biparêze. Tê vê çawa biparêze? Mînakên ku li ber çavê me yê ji nêz de yê ku me şopandin û bi xwebarbûn û naskirinek jî heman demê de heye. Ev ne tenê elbette ji bo jin çimkî di civakê de ev li heman demê li hember mêr jî ev hişmendiyê ku hatî meşandin ya jî ev pergal li ser mêr jî bandorekî ku daye avakirin. Ji ber van hemiyan heman demê de ev rêxistinbûyîna jin taybet wekî hêzên leşkerî li hember vê hişmendiyê jî bû. Yani civakekî nû avakirin bû. Zihniyetekî nû avakirin û ji xwe bi tekoşînê re bi şerê ku hate meşandin bi rêxistinbûyîna ku hate li pêşxistin de Elbete kîva bi bedelên giran hate çêkirin. Şerekî pir dijwar hate meşandin. Herî zêdetir jî wekî jin ku ji xwe piranî jî wisa her jin ji şeran êş û tadariya wê herî zêdetir jinê kişandî êşa wê. Cardî jî bi vî rengî ema vê carê bedelên ku hatin dayîn jî tu zani ku yani bedelê ku tu ji bo xwe dide. Yanî ne ku ji bo hinekî din ne ku tê ferzkirin li ser te. Ev pir girîng bû. Ji ber wê beşdarbûnekî pir xurt ji nav YPJ re hate çêkirin. Gelek şehadetên û bedêlên giran elbette hate danîndin. Ji destpêka avakirina xwe re bi Yadê Gulê û Silava re tekoşînek ku hate danîndin yanî ji kêliyên destpêkê bi avakirina YPJ re bi rastî ruhekî fedayane, bi cesaret, bi îrade, bê teredud, Ne tenê ev, heman demê bi xuluqdarî beşdarbûyîna ji nava şer re, heman demê şer çawa daha xurtir bikar bide meşandin. Ev jî girîng bû. Ji ber vê vê bala gelên me yanî ku di herêmê de jî kişand û bi vî rengî YPJ êdî ne tenê ji xwe destpêka xwe de jî wisa çimkî me avakirina wê jî wisa got yekîniyên parastina jin esas ji bo hemû jinan biparêze ne tenê jina kurd. Yan ji yekîniyên parastina jin e, rast e, ema ji bo parastina civakê ye, ema ji bo parastina gel, ji bo parastina xakê bi xwînê hate avdan. Îro ger ku jiyanekî em bên bi zimanê xwe û çanda xwe em îro li ser vê axê bi awayekî azad em dixwazin jiyan bikin, ev destkeftê ku hatine bidestxistin bi xêra vê bû. Bi vê bedelî ve hate bidestxistin. Ji ber wê piştre beşdarbûnê gelek pêkhateyên dîtir jî hate çêkirin li nava YPJ'ê re û heman demê de gelek jin yek û ji pêkhateyên dîtir xwe jî êdî bi rêkxistin kirin. Ev bû mînakekê ku ber çav cesaret da, hêz da, êdî bi xwe jî bi xwe bawer bû ku ez jî dikarim bikim. Yan kêleka wê eger Keçên pir ciwan beşdarî nav vê şerî dibin, nav vê tekoşînê dibin. Tev li hemû zor û zehmetiyê wê ama vê dan îspatkirin ku dikare bike. Me berê bi vî rengî daxwaz dikirin yan jî me bi vî rengî nerinên xwe par dikirin. Pir zêde bi yanî her çiqas nehata redkirin ama pir ji bo xwe wisa esas girtin jî nedihat dîtin. Bi yê heyî bes e yan jî bi xwe bawerbûyînek tune bû. Em bikarin bikin yan em ê nikarin yan jî were qebûlkirin neyê qebûlkirin. Ê ama mînaka Swêda vê dide diyarkirin ji bo me ku tê qebûlkirin. Çimkî li wir de jî me dîtiye em demê ku ew jin wexas kes hazir û wê mesajê ku dide pir bi kêfxweşiyekê pêşwazî dikin. Heta ji xwe re wekî mîladekî nû, ji xwe re wekî cejnekê digirin dest ev û ji xwe di rastê xwe de jî wisa ye bi rastî. Yanî mîladekî nû carekî din di vê biharê de ku çawa ku di bihara gelan de ev şoreş dest pê kir û avakirina YPJ di wan pêvajoya de hate avakirin, carekî din di vê biharê de. Em dîsa bikirine bihara gela ama bihara gelan yan heqîqî her kes tê de hebe. Her kes bi rengê xwe, her kes bi çanda xwe, her kes bi zimanê xwe. Taybet jî jin pêşengtiya vê re encex bibe ku bi bengewaziyên Rêber Apo yê dawî jî heştê Adarê mesajê ku da boyê me pir giring bû. Diyariya herî pîroz bû bi rastî em dikarin bêjin. Ji bo civaka ku ji bo civakekî demokrat û azad bikaribe jiyan bike, bengewaziya ji bo aştiyê û siyaseta demokratîk û va jî incex bi pêşengtiya jinê ve were pêşxistin. Ji ber wê mesajê ji bo heştê Adarê bi vî rengî diyariyekî danê. Yani elbette biqas berxwedanî, encam, destkeftê ku bi dest ketin bi saya şehîdên me qehreman bûn. Ji ber wê di serî yani em hemû şehîdên qehreman yê ku ji destpêka vê tekoşînê heta roja me yê îro taybet jî hemû şehîdên jin yê ku ji bo azadiyê û tekoş ji bo azadiya xwe li ber xwe dan û şehîd ketin û bi saya wan berxwedaniya wan îro ku em li vir li ber xwe didin îro va rêxistinbûyîn me ava kiriye. Tevahî şehîdên qehreman bi minnetdarî û bi rêzdarî em bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin û em Di tekoşînê xwe hêvî û xeyalên wan em vê dibêjin ku em ê di heta dawî xwedî lê derbikevin û ji bo pêkanîndina wêna çi erk û berpirsyartî têkeve ser milê me de em ê cih bînin û heman demê de yên gelê me gelek windahiyên ku dan di va pêvajoyê de tevahî şehîdên me yê ji gel ji heman demê de Û ne tenê ku li vê herêmên me, îro li tevahî Sûriye yê ku ji bo hebûna xwe parastin, ji bo azadiya xwe tekoşîn dikin û jiyanê xwe ji dest dan, hemû heman demê de şehîdên me em wiha digirin dest wekî nirxekî bingehîn ji bo xwe yê ku rêya me û pêşeroja me ronî dike û li ser vê mîras û xetê ku wan ji bo me da diyarkirin em ê li ser wê bimeşin. Em wan jî bi minnetdarî bi bîr tînin û hezkirin û rêzdariyê xwe diyar dikin.